یاری زیاتر وەربگرین ڕاستەوخۆ دەچینە لای پەیامنێرمان سیپان ئامێدی کە ئێستا لە بەرەکانی شەڕ لە شنگالەوە لەگەڵمان دەبێت. سیپان ئەفدەمێتە باش. سیپان ئەگەر داوی زانیاریان یاخود نووترین زانیاریان بدەیەمە گەلە ئۆپراسیۆنێ دەست پێکریە یان نا؟ دەم باش شوان سەرانی وێژێک و هژمارەکە زۆرا پێشمەرگێ بچێکین گران و سبک لە سەنگەرێن پێشێن شەڕن لە شنگارە لە هەیەیان و کە ئۆپراسیۆنا کۆنتڕۆلکردنا شنگارە دەست پێ نەکردە بشێوەیەکی گشتی لێژ باڵە پڕۆکێن هەفەیمانە بردومانە کە سرا مۆلگەهێن تێکدارن داعش لە ناوە تجارێت گرن لێ پێشمەرگەش دۆرەیەکە بەرز لە سەنگەرێن پێشیە و چاوەرێ فەرمانە دیکەن ji bo yekê beref kontrolkirina şingarê ve bikin. Belê Sîpan di nehada çi amadekariyek hatiye kirin? Belê amadekariyên hêzên pêşmergê ew yekê ku biçekîn giran û sibik û biçekîn pêşkirkên serdamane divê operasyonê de beşdarî pê hatiye kirin. Lê pêşmergê jî bi wireyeka beres berev hatiye amadebaşiyê dane wekû dene diyarkirin jî ku kontrolkirina şingarê ew ê demekî gelek asan da bişên kontrola wê yekê bikin û rizgarbûna şingarê bigihîne xelkê şingarê û careka dî xelkê şingarê bi aramî vegeriyete navçeyên xwe heta ku jî awayekî rastaxûl şingarê gel wedane operasyona kontrolkirina şingarê dest pê nekiriye. Belê Sîpan di nehada hêj bordumana li ser çekdarên Daeş berdewamî heye yaxud sekiniye? Dê nûkê de jî firokên hevpeymana molgehên çekdarên Daeş li serê bajara şingarê borduman dikin. Demê gel weda jî nûkê ek ji wan molgehên çekdarên Daeş li tenî saylûya şingarê ji bal firokên hevpeymana ku dike ve rojava şingarê hat borduman kirin. Belê Sîpan tu bersivek Daeş heye bo hêzên pêşmerge yan ji ber ku ji aliyê Golat û Neyêniye û Faziliye ew devera ku Bakurê çiyaya şingalê ye behs ji wêkê dikin li gor hinek zanyariyên ênartî dibêjin ku Daeş bi doşkewa wan bersiva pêşmerge dide. Nava dertura şingarê de teqeyek ji bal Daeş hêkî baş bersivek bo pêşmergê lê teqeyek de gelek gerekî me ama ji bo yekî şikin ku zanyarên pêşmergê ku Daeş ew quveta cara nemaye li şingarê ku bişê dergiriyê tê da biket û ew têk jî di desta da nemaye ku bişê şerîfê bike li beramber wê yekî ku bişê ew cihên ku pêştir Daeş kontrol kirîn ji her destê wan bimînin belkû pêşmerge bi wereyeka beres berev wan ciha vedê çî lê heta ku nûkê jî herişa li ser şingar dest pê nekiriye. Belê Sîpan di nehada ew aliyê ku hûn lêne dê êriş bête kirin yanî çi aliyeke dikeve kîjan aliyê şingalê Bakur e Başûr e Rojava ye Rojhilat e? Şu an nûkê li Rojhilata şingarê ne ku dikevîte pişta gundê Sulaxa û Sulaxa jî destên çekdarên Daeş daye di vî demî de pêşmerge çaverê firmaye ji bo yekê li sê aliyan ew ê herişê bikete ser şingarê. Baş e. Sîpan li gor zanyariyên te yanî hêzên pêşmerge dixwazin di aliyê Bakur êriş û her wiha yanî her sê aliyan wekû te amaje pê kirî. Aliyê Bakur ji Musilê û her wiha aliyê Başûr jî ku dikeve ser sinûrê navbera Sûriya û Iraqê yanî li wê aliyê jî dê êrişê bikin yan ne? Nexêr ava ku nûkê dihêtekirin li silsîla çiyayê şingarê ye ku cihên ku pêştir hatîn kontrolkirin ji bal pêşmergê ku cihên stratejî bûn li şingarê û karî bûn zalbûnekî li ser şingarê bi şêweyekî giştî bikin wekû taxê berberûj û li serûya Zeynep ku ev ji heye hatbûne kontrolkirin pêştir ji bal pêşmergê de nûkê li wan cihan û berefxar ter pêşmergê li wan sengeran şêweyî gişîn li Rojhilat û Rojava û nava rasta şingarê eger hatû operasyona kontrolkirina şingarê dest pê bike ew ê bibî away beref şingarê ve biçew ji bo yekî kontrola şingarê bike lê heta ku vî demî jî şu an diyadîne li alî ew ê dest bi operasyonê bihêjin. Belê Sîpan di nehada digelme bîne me hinek zanyariyan li ser şingalê û her wiha derdora şingalê ji bîneran re bêjin pişramî careke din vegerin cem te ji bo ku zanyariyên zêdetir hêj werbigirîn belê bîne